Türkiye'ye piştî hewla darbeyana serkeftiya di 15 Tirmehê da ji bo sê mehan rewşa awarte hate ragihandin. Amerîka û Yekîtiya Ewropayê ji bo Tirkiye pêşniyar kirin ku bila mawêya rewşa awartê dirêjtir nebe. Lê gelo ragihandina rewşa awartê ya Tirkiyeyê dê li ser polîtikayên derve bi taybetî jî li ser têkiliyên Tirkiye û Herêma Kurdistanê bandorîne çawa bike. زیاتر li Bakurê Kurdistanê ez bawer dikim ku dê bandorek neyînî çeke ama ji bo Başûrê Kurdistanê ez bawer nakim ku ji ber ku Başûrê Kurdistanê statiya xwe heye û girêdayî em ê bijin Iraqê rewşa siyasî ne ama dibe ku rewşa aborî û ya îktisadî de dibe ku em ê bijin neyînî çeke li ser em ê bêjin sîstema federal ya Iraqê. Bi spor balê dikişin ser wê yekê ku rewşa awarte li gelek welatê Ewropayê jî hatiye ragihandin û dibêjin wê polîtikayên derveyên Tirkiyeyê jî vê yekê bandorînê pir neyînî nebîne. Avrupa Birliği ve Amerika'da terörle ciddi manada yüzleşip de bunun Divê Yekîtiya Ewropa û Amerîka weke ku minakên Fransa û Belçîkayê de ji qewimîn rewşa Tirkiye ya terorî bibînin. Lê eger ku ew vê yekê ji xwe re bikin fersenda tengîzandina Tirkiye, dibe ku ew di demeke Kurd de hin gavan bavêjin. Lê wê ev yeka di demeke dirêj de jî ji bo wan bibe cihêr û reşiyê. Tirkiye xwedî wê hêzê ku bikaribe demeke Kurd de ji vê atmosfera derûnî xilas bibe. bu psikolojik atmosferden en kısa zamanda çıkacak ve Digel ku hinek radarên hikûmetê gotibûn belkî mawê rewşa awarte bêkurtkirin jî Serokkomar Erdogan da xuya kirin ku dibe ku ev mawê bê dirêj kirin. Şirovekar dibêjin mawêya rewşa awarte çiqas kêm bê wê ev yeka li ser têkiliyên derveyên Tirkiye jî ew qas hindik bandorên neyînî bike. Kemal Avcı, Rudaw, Ankara.